Dema xweş bibînerên hêja îro sihê çile 2023 an roja dawî ji meha çile ya sala 2023 an bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserê cîhanê rodane em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Bilê em ji Rojhilata Navîn dest pê bikin. Ji destpêka salê ve di encama êrişên Îsraîlê de jin û zarok di nav de 35 Filistînî hatine kuştin. Di nava atmosfereke wiha de Wezîrê Karê Derve yê Dewletên Yekbûyî Amerîkayê Blinken li herêmê ye. Blinken di hevdîtina bi Serokwezîrê Îsraîl Netanyahu re îşaret bi rewşa li herêmê kir û got, Her dûrketineke ji çareseriya dudewletî zirarê dide ewlehiya Îsraîlê. Wezîrê Karên Derve yên Amerîka Antonio Blinken di atmosfera aloziya li Şerîa Rojava û Qudsa Rojhilat zêde bûye, serdana Rojhilata Navîn kir. Ev serdan hemwextî gûrbûna aloziya navbera Îsraîl û Filistînê pêk hat. Antonio Blinken doh piştî rawestgeha xwe ya destpêkê ya li Misirê berê xwe da Îsraîlê. Blinken li Qudsa Rojava bi Serokwezîrê Îsraîlê Binyamîn Netanyahu re civiya. Blinken û Netanyahu piştî hevdîtinê daxuyaniyek hevpar a çapemeniyê dan. Di daxuyaniyê her du aliyan de Pêşî peyama têkoşîna hevpar a bi Îranê re derket pêş. Wezîrê Karên Derve yên Amerîka anî ziman ku pabendbûna Amerîka bi ewlehiya Îsraîlê re neşkestiye û diyar kir ku her du welat li hev dikin ku Îran nebe xwedî çekên nuklerî. Blinken bal kişande ser wê yekê ku ku Îsraîl wê bi hev re kar bike ji bo berfirehkirina rêkeftinên asayîkirinê li gel welatên Erebî. Wezîrê Amerîkayê îşaret bi zêdebûna aloziya navbera Îsraîl û Filistînê kir û wiha got. Her dûrketina ji çareseriya du dewletî zirarê dide ewlehiya Îsraîlê. Serokwezîrê Îsraîlê Binyamîn Netanyahu jî bal kişand ser giringiya têkiliyên bi Amerîkayê re. Netanyahu da zanîn ku kiryarên rejîma Îranê li dijî gelê xwe û çawaniya şidetê derdixe derve ji aliyê cîhanê ve tê dîtin û got, Nerîneke hevpar heye ku divê ev rejîm çekên nuklerî bi dest nexe. Netanyahu bal kişande ser wê yekê ku ji bo siyaseteke hevpar a li hemberî Îranê ku çekên nuklerî bi dest nexe, hevdîtineke bi bandor pêk anîn. Blinken piştî Îsraîlê ji bo hevdîtina li gel rêberên Filistîniyan berê xwe da Şerîa Rojava. Di êrîşa 26 ê Çile ya li kampa koçberan a li Cenînê ku dikeve bakurê Şerîa Rojava de 10 Filistîniyan jiyana xwe ji dest dabûn. Piştî vê li Qudsa Rojava heft Îsraîlî hatin kuştin. Ev yek bû sedema ku rewşa heyî aloztir bibe. Ji destpêka salê ve di encama êrîşên Îsraîlê li ser Filistîniyan de jin û zarok di nav de 35 kes hatine kuştin. Belê her piştî serdana Wezîrê Karê Derve ya Amerîka Blinken bo Misrê îro Wezîrê Karê Derve yê wî welatî berê xwe da Rûsyayê. Wezîrê Karê Derve yê Misrê Samî Şukrî bi hempişeyê xwe yê Rûsyê Sergey Lavrov re civiya. Di civînê de peywendiyên her du welatan, dozên herêmî, aloziya li Filistînê û rewşa li Lîbyayê hate gotûbêjkirin. Wezîrê Misrî Samî Şukrî eşkere kir ku wan behsa rewşa li Lîbyayê kiriye û bang kir ku divê demildest hêzên biyanî û çekdar ji nava axa Lîbyayê derkevin. Şukrî piştrast kir ku ew ji bo pêkanîna lihevkirineke Lîbyayî-Lîbî li gorî distûrê dixebitin. Wezîrê Karê Derve yê Rûsyê Sergey Lavrov jî di daxuyaniya xwe de eşkere kir ku wan li gel mijarên pişesazî, enerjî, Genimên Rûsî û hevkariya leşkerî nîqaş kirine. Lavrov qala rewşa li Lîbyayê jî kir û ji bo pêşdebirina diyalogê spasiya Misirê kir. Belê daxwaza zêde yên hêzên Ukraynî êdî rastî bersivên nerênî tên. Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Joe Biden ragihand ku ew li dijî şandina balafirên şer yên F-16 bo Ukraynayê ne hemwextê vê dema ku Almanya jî li dijî şandina balafirên şer bo Ukraynayê derket de Fransa deriyê şandina balafiran ji bo Ukraynayê vekirî hişt. Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Joe Biden di civîneke çapemeniyê de li Washingtonê de bersiva pirsên rojnamevanan da. Li ser pirsa hûn piştgirî didin şandina balafirên şer ên F-16 ji bo Ukraynayê, Biden bersiva na da. Rêveberiya Ukraynayê di van demên dawî de daxwazên xwe ji hevalbendên xwe yên rojavayî zêde kir. Rêveberiya Kîevê bi awayekî eşkere daxwaza balafirên şer kir. Alîkarê Şêwirmendê Ewlehiya Netewî yê Biden John Finer hefteya borî got şandina F-16 ji bo Ukraynayê bi kategorîk nehatiye redkirin. Li Fransayê kesên ku parêzvaniyê dikin hene deriyê şandina F-16 ji Ukraynayê re vekirî bimîne. Serokê Komîsyona Parastinê ya Meclisa Netewî ya Fransayê Thomas Gassiot ji medyaya Brîtanî re got, Divê em her daxwazekê bi xwe binirxînin û hemû derî vekirî bihêlin. Serokkomarê Fransayê Emmanuel Macron li Kîevê di daxuyaniyekê de got, Di bingeh de tiştek qedexe nîne. Lê belê Macron di serdana xwe ya Den Haagê de daxuyanî da û bal kişand ser xeteriya zêdebûna aloziyê û diyar kir ku hin pîvanên ku divê bêne bi cih anîn hene. Macron diyar kir ku divê Kîev bi fermî daxwaz bike û hîna ev yek nehatiye kirin. Serokkomarê Fransayê her wiha got, Divê çek aloziyê zêde nekin, destê xwe nedin axa Rûsyayê û tenê ji bo piştevaniya hêzên parastinê yên Ukraynayê bin. Li aliyê din Serokwezîrê Almanyayê Olaf Scholz gelek caran daxwazên şandina balafirên şer ji bo Ukraynayê red kir û got, Divê pêşbirka peydakirina çekan neyê kirin. Amerîka û Almanya biryar dan ku tankên şer û çekên giran bişînin Ukraynayê. Serokê Amerîkayê Biden hefteya borî ragihandibû ku Ukrayna wê 31 tankên M1 Abrams û heşt wesayîtên vegerandina tankê M88 werbigire. Her wiha Almanya jî biryar dabû ku wê di qonaxa yekem de 14 tankên Leopard du bişîne Ukraynayê. Endamtiya Swêd û Fînlandaya ji bo NATO'yê rastî astengiyên Tirkiyeyê hatiye. Niha rejîma Tirkiyê bi polîtîkayên ku dide meşandin her du welatan tîne pêşberî hevdu. Tirkiye got ew ê endamtiya bi tenê ya Fînlandayê ya ji bo NATO'yê veto neke. Tevî vê Fînlandayê bi biryara ku dev ji plana xwe ya tevlîbûna NATO ya li gel Swêdê bernede. Fînlandiya dev ji plana xwe ya tevlîbûna NATO'yê ya li gel Swêdê bernade. Wezîrê Karê Derve yê Finlandayê Pekka Haavisto diyar kir ku li gel aloziya piştî bûyera şewitandina Quranê ew dixwazin bi Swêdê re tevlî NATO'yê bibin û got, Helwesta me neguheriye. Pekka Haavisto di civîna çapemeniyê ya li Helsinkê de ev tişt anî ziman. Me ji hemû hevkarên xwe yên pêşerojê yên NATO'yê re di serî de Macaristan û Tirkiye re teqez kir ku ewlehiya Fînlandiya û Swêd ji hev nayê cudakirin. Swêd û Fînlandayê ku di gulana borî de ji bo endamtiya NATO'yê serlêdana fermî kiribûn, bi mehan e bi Tirkiyê re hevdîtinên sêalî dike. Tirkiye, Swêd û Finlandiya di Hezîrana 2022 yan de li paytexta Spanya Madrîdê peymanek îmze kiribûn. Finlandiya û Swêd bi sozên xwe yên cûr be cûr hewl didin ku nerazîbûnên Enqereyê sivik bikin. Lê Tirkiye hefteya borî piştî bûyera şewitandina Quranê ya li ber Sefaretxaneya Tirkiyê ya li paytexta Swêdê Stockholmê hevdîtinê sê alî rawestandin. Boyunca 30 kilometre derinliğinde Şefê rejîma Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan yê ev yek veguherand propagandayeke siyasî got, Piştî vê biryarê divê Swêd li bendê nemîne ku Tirkiye destûrê bide endamtiya NATO'yê. Ger pêwîst bike em dikarin derbarê Finlandiyayê de peymaneke cuda bidin. Wezîrê Derve yê rejîma Tirkiyê Mevlut Çavuşoglu jî beriya niha daxuyaniyek heman dabû. Ji bo Finlandiya û Swêd bibin endam erêkirina 30 welatên di nava NATO'yê de pêwîst e. Heta niha tenê Tirkiye û Macaristan beşdarbûna van welatan ya nava NATO'yê erê nekiriye. Balkêş e ku di polîtîkayên van welatan de hevkariyek zêde ya li gel Rûsyayê heye. Tê payîn ku Macaristan di Sbat an Adarê de protokolên têkildar derbas bike. Pispor di wê baweriyê de ne ku piştî hilbijartinên 14 Gulanê li Tirkiyê pêvajoya erêkirinê wê dewam bike. tanks and then secondly giving the permission to others because they are made in Germany. Wezîrê Karê Derve yê Finlandiya Haavisto got, Em hêvî dikin ku Finlandiya û Swêd di çend mehên pêş de bibin endamên NATO'yê. Haavisto diyar kir ku piştî daxuyaniyên Erdogan bi Çavuşoglu re hevdîtin pêk anîne û eşkere kir ku beyî Swêd ti bijardeya wan a tevlîbûna NATO'yê tune. Bilem derbasî rewşa li Pakistanê bibin. Li Pakistanê bîlançoya teqîna li mizgeftê ku doh nîvro pêk hatibû giran dibe. Jimara kesên jiyana xwe ji dest dane. Derket notê duwan lê hîna jî di derbarê kesên êrîş pêk aniye de ti agahiyên zelal nehatine parvekirin. Li Pakistanê êrîşa terorî careke din bû sedema mirina bi dehan kesî. Doh li mizgeftek a bajarê Paşawrê yê dikeve bakurê rojavayê welat teqînek bi hêz pêk hat. Piştî vê yekê li eyaleta Xeyber Paxtûnxa metirsiyeke mezin çêbû. Ajansa Reutersê ragihand ku jimara kesên di êrîşa xwekujî de jiyana xwe ji dest dane derket 87 an. Piştî vê, rêveberê polîsên bajarê Paşwarê ragihand ku jimara miriyan derketiye 92 an û xebatên derxistina bin kavilan jî dawî kirine. Rêveberên nexweşxaneyê jî dibêjin dermankirina bêtirî 100 kesî jî didome. Hikûmeta Xeyber Paxtûnxwa li seranserê eyaletê rojek şînê ragihand. Rêveberê polîsên Peşawer Mihemed Îcaz Xan diyar kir ku piştî teqînê banê mizgeftê hilweşiyaye û ji bo rizgarkirina kesên di bin xirbeyan de mane xebatên wan didomin. Xan got, ew bi hêzên ewlekariya herêmê û yekîniya dij terorê re lêkolîn dikin ka çawa bombe li mizgefta ku li heman cihî ye hatiye xistin. Di vê navberê de ajansa Reutersê ragihand ku Talîbana Pakistanê TTP berpirsyariya êrîşê negirt ser xwe. AP jî dibêje, fermandarê TTP'yê bi navê Sarbagav Muhemed berpirsyariya êrîşê girt ser xwe. Êrîş dema ku Wezîrê Karên Derve Bayleval Boto Zerdarî diçû Rûsyayê pêk hat. TTP ku di demên dawî de êrîşên xwe zêde kiriye, 28 ê Mijdara 2022 an li ser medya civakî ragihandibû ku agirbesta di dehê Gulana 2022 an de ya ku bi rêveberiya Îsraîlê dabûn destpêkirin bi dawî bûye. Bi vê yekê re ferman daye endamên xwe ku êrîşî hêzên ewlekariyê yên li seranserî welat bikin. Pakistan TTP weke rêxistineke terorîst dibîne. Li gorî daneyê Navenda Lêkolîn û Ewlekariyê ya Îslambadê.